Belê temaşevanê ja êdî Zaxo ye li pişt min pira delala hûn dibînin. Êdî rewşa Zaxo bêguman piştî bûye îdara serbixwe gelek baş bûye ji ber ku di çarçovê vê îdarê de rêkarên birêvebirina projan û karûbarên hikûmetê bileztir û baştir û xêratir bûne û bê rûtînya jî bûne bêguman. Helbete em dê behsê mijara tenduristiyê kin bunyatê tenduristiyê li Zaxo rewş çawa ye gelo Doktor Sîrwan Ehmed Necar Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Îdara Serbixwe Zaxo û li Zaxo digel me ye. Doktor dema te baş be. Êdî gel û jêrxanê tenduristiyê li Zaxo Îdara Serbixwe Zaxo niha di çi az da ye? Rewşa wê çawa ye? Belê zor spas jêrxana tenduristî halê hazir Zûriyê baş e. Berê binyatê ji berî salekê bû sê nexweşxana hate danan êk ji wan nexweşxana zaroka bî ew li senterê bajarê Zaxo hate dan dîfra nexweşxana hewarhatinê li qezayê Batîfa ew jî teqrîben 25 heta 30 sedê xilas bî. Li gel avakirina bingehek saxlemiyê li taxê Sêmalka ew bi temametî yê temam bî û yê yanî xilalî hefteyekê dê radest dikin. Kewata baş birêve çît. Eger em behsê nexweşxana ji daybûnê bikin, tu zanî sinûrê Zaxo sinûrekê berfireh e, gelek xel li wê herê hene, êdî dibe rêja ji daybûnê jî bilind be. Kewata ev nexweşxane li gor awa min xwandî 60% temam bûye. Kengî gel û dihête vekirin bi rûyê xelkî de. Belê, li vêrê nexweşxana zaroka ye, ne nexweşxana ji dayikbûnê ye. Nexweşxana ji dayikbûnê me bi xwe heye li Zaxo. Ev e nexweşxana zaroka ye, tê te avakirin tanişt nexweşxana ji dayikbûnê ve. Lewanê 60 heta 65 sedê temam bî. Bere ku xilalî sê heyvê de hatî em wergirîn û bê te tercîzkirin bi keftekarî heta serê salê lewanê bi keftekarî bi temametî. Kewata nexweşxana ji dayîbûnê heye, eva zarokan nehîn dirust dikin ji bo ku tenduristiya zarokan jî bişopînin. Belê. Belê. Kewata doktor, beriya niha jî helbeta rewşanza xwe baş taxtiye dikin. Nexweşxana Tengavyan heye, li wê rê jî hewlên nûjenkirinê û dabînkirina amîran ji bo nexweşxanê tê nedan. Kewata rewşa nexweşxana Tengavyan niha çawa ye? Zûrê baş e, rewşa nexweşxana Tangaviyan piştî hatiye nîjenkirin û berfirehkirin û amîrat pizîşkiyê cûre û cûr bû hate dabînkirin. Halê hazir em wekû tenduristî û xelkê me jî gelek û gelek îtirazî ne ji nexweşxana hewarhatinê li Zaxo. Hemî hemî amîrêt pizîşkî û hemî derman û pêdawîstî yê heyn û yê kar dikin. Zêdebarî me gelek berfirehkirin jî li nexweşxana Zaxo ya giştî jî yê kirî. Wek beşê ICU ew me me vegirê ev salek e û em ê li berîn beşê sotinê jî vegîn van mangek an manga dehatû de. Kewata xelkê Zaxo ji bo çareseriyê pêwîstî bi derveyî Zaxo nîne? Ez ne şêm bêjim sadê sad belê ez şêm bêjim not sadê pêwîstî ji derve nîne. Hemî nexweş yê têne çareserkirin li nav Zaxo de. Tenanet nexweşên degmen ev ê ku çareseriya wan gelek û gelek bi zehmet û pêwîstî bi hindek taybetmendiyê hîr ev ê li Zaxo nebin ku em wan neçar dibîn û rewane dikîn bo parêzgeha Duhokê an bo bajarekî dî. Belê, nota sadê jî rêjeka geleka baş e. Ke hata em behsê derdorên Zaxo bikin, Batîfa heye, Derkarê heye, gelek dever hene. Ke hata li van deveran gelo rewşa tenduristiyê çawa ye? Belê. Halê hazir li Batîfa em neçar bîn me wekî xulek û hewarhatinê li wê rê vekirî heta nexweşxanan bi temametî xilas bitin. Xula hewarhatinê teqrîben şeş saet heta heft saet kar dikitin bo ku ew nexweşê tengav pêwîst nebin û bêne rewanekirin bo nexweşxanê Zaxo. Li wê rê ew lewanê ye ku bi xilalî salekê yan sal û nîvê ew nexweşxane ya hewarhatinê bi temametî xilas bitin û bi keftekarî. Her wesa derkarê jî bingehek saxlemiyê yê tête nîjenkirin û berfirehkirin bi te newekî klas A dibêjinê. Li wê rê jî dê xizmetê di hewarhatinê di bo xelkê pêşkêş ête kirin û li gel harîkariya. Rêzdar Guhdar Şêxoy serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo her çi pêwîst e bo Zaxo ji layê saxlemiyê ve tête kirin her çi em daxwaz bikîn di berjewendiya xelkê de teqsîrê nakit û amade ye piştevaniya kertê saxlemiyê dikit. Kewata ji bilî me behsê avayan kir, te behsa hindê jî kir ku li Batîva jî nexweşxana tangaviyan dête dirustkirin. Kewata gelo ji aliyê dabînkirina amîrên pêşketî yên tenduristiyê û heman dem da da û dermanan rewşa Zaxo çawa ye? Bo ke wekî em bêjin derman ew dermanê pêwîst em dikirîn û hindek Beşekî dermana ji Bexda tête rewangnekirin bo Zaxo. Ew tête belavekirin bo hemî kertê tenduristî ev li ser bi Zaxo ve. Wek ku amîrê pizîşkî heta hedekê gelekê baş e ve piştî îdara serbexwe ya Zaxo hate damezrandin gelek harîkar bîn bi kirîna gelek amîrê pizîşkî lê heta nûke hemî amîrê pizîşkî me nînin. Belê wekî diyar ku em mek amîrek renînê pêşkeftîtirîn amîrek renînê me hate dabînkirin bo nexweşxana hawarhatinê li Zaxo. Ew ê gelek mifa bo xelkê peyda kir ku Nûrey renînê hate kêmkirin heta berê şeş mang mat nûrê de heta sirat gehiştê. Nûke xîlalî heftiyekê an du heftiya renînê digiritin û ew renîne bê beramber e jî. Belê spas Doktor Sîrwan Ehmed Necar, Rêveberê Giştî yê Tenduristiya Zaxo û li Zaxo digel me bû.